Ji bernameya Serhedê silav û rêz temaşevanên hêja. Vê hefteyê em li bajarê Agiriyê, li navçeya Panosê, li gundê Gamêşvanê ne. Kerem bikin em gundê Gamêşvanê bînin pêşberî ekranên we. Dayê merheba silav û rêz. Merheba aleykum selam ser çavê me ser serê hûn jî bi xêr hatine ser çava hatine. Dayika Rihan em hez dikin tu hinekî qala xwe bikî. Nexweş im, sefra min dêşî, mîda min dêşî. Girçikeke min xilas ye xwedê. Halekî me xir halê min nexweş e. Silametî be ji te re, hêvîdar em hemû derbas bin, tu baş bî, tu herî li ser xwe bî. Be zarokên te derdor dirûnin yan dûrahî ne? Na wele hema dora min e. Tu hevalê xwe tenê bi hev re dijî? Erê dî extiyar wî ne. Rojê te ve çawa derbas dibin? Wele rojê me baş derbas dibin. Ê weye başî her baş e. Be tu ji ku derê hatiye vê derê ez barim tu bû. Mala bavê min li vir e. Mala bavê min ji vir e. Mala bavê min ji hal vê ji wir. Ê te got çil sal e em li vir gundin e? Eva 40 sal e min 40 sal e min mêr kiriye li vir. 40 50 sal heye. 50 sal heye. Ma ne tu ne qîza vi gundî? Ez qîza vî gundî me. Mala min ji vir e, mala bavê min ji vir e. Tu 40 salî ma? Xwedê çima heftê. De ez pênc sal e meaşê xwe distînim. Şêst şeşa da min standiye. Tu umrekî xweş derbas kî hîvîdar im. Te got ez 40 sal e li vê derê me, te got qîza vê derê me jî min got qey tu 40 salî yî. Na na qîza vê derê me mala bavê min vir e, mala malxêmî jî vir e. Hûn debara xwe bi çi dikin? Debar? Erê hûn geçima xwe bi çi dikin? Xwedê xebatê ye, meaşê me heye, me herdu heye, ew e baş e. Ta pas filan heye, çêl, pas? Ku çayê mêşiya min firot, ez nikarim xweyî min dî. Êdî mezin im, nexweş im, gurçikê xilas bûne. Erê wele. Ê baş e dayê, dawiyê de, dûmahiyê de çi gotinê te hene? Na wele gotinê min tune ne, hûn sax bin, spas dikim. Ser çavê min re hatine. Ji hema vî şalvanî ve wek şanderê. Ji xwe tu şalvarê ve delalî. Wisa ji te hatiye? Qurbana te me. Tu her hebî. Qurbana te me. Kasa dibe. Estexfirullah gelek sax be em spasiya te dikin dem bimîne em ê bên bi xatirê te. Ser çavê min ser serê min re hatine tev jî ser çavê me. Gelek sax bî spas dem baş. Ser çavê min ser serê min. Qewet be. Ser û çav neyêşin, gelek sax bî, ka tu çawa yî? Wela baş in, Xwedê ji we razî be. Hûn jî baş in, hûn bi xêr hatine, ser çava hatine. Gelek sax bî, ser û çav neyêşin, me dît tu ji dûr ve tirpanê dikêşî, me got em bêne cem te, em te nas bikin. Navê te bi xêr? Navê min Muxlis e. Ser çavan apê Muxlis, ka tu çi dikî, tu tirpanê dikêşî, tu ji bo çi dikêşî? Giha heye em didirûm, boyî heywana debarê dikin. Ka te li vê derê jî bostan daniye? Eva bostan me daniye em xwe qulamîş dikin, hildin datînin. Eva jî giha çewra wî de em didirûn. Da ku derdorên bostan paqij bin. E temîz be lê bûyî temîz be wisa ne. Be ji bo paz jî zeviya jî tu dirûyî tirpanê ji li wan dera jî dikêşî. Na ewa me bûçaxa me em bûçaxê didirûn vê derê ku motor nakeve êdî em tirpanê didirûn. Herê û herê be ev çend sal e tu li vi gundî? Ez zû de hema emrê min vî gundî de derbas bûye welle. Ez xelqê vî gundî me. Hema ez zartiya xwe de ji vî gundî de bûme. Heta niha. Tu emrekî xweş derbas kî. Niha hinekî bo me behsê vî gundî bike. Ka ev gunde gundekî çawa ye? Tu emrekî çawa tê de derbas kir? Çi xweşiyê tu hene? Çi nexweşiyê tu hene? Ko ez gund ez ehlaqê kesî nizanim ez mala xwe me ez çi zanim gund çi ye. Gund xweş e gund bi xwe xweş e. Gundekî di rastê de ne, eziyeta wî tune, çiyê de nîne, xweş e, gundekî baş e. Te re bêjim eraziyê wî zehmeta wî tune ye, xweş e yanî. Gundekî xweş e. Gamêşvan xweş e. Hûn debara xwe bi çi dikin? Li vê derê ajal li rehetî têne xweyî kirin an çandinî tê kirin, nayê kirin? Wele heçî ku mesela ew be din zor morê wan çine xebatê, yê me zorê me çine xebatê de dixebitin hetanî zivistanê zivistanê lê dixin tê. Diçine batiyê de. Çima li vê derê di gunda naxebitin? Gunda wisa îşê wan tune ye ku bixebitin. Îş ewqas yeterlî nîne bo yê milet. Aca diçin xwe re di înşaata de çolê dixebitin, zivistanê jî têne malê. Bezeviya kî didire û lasa kî radike, gayê kî berhev dike? Xwedê ewa ez bi xwe re ez tenê bi motora xwe didirûm yê xwe didirûm, ez yê xelqê nadirûm. Ez gihayê xwe didirûm, te re bijim ew makîna ku top dike ew jî heye. Bûçaxa min jî heye, motora min jî heye, hemû motorê dikim. Ez tenê dikim, yanî ki zar nayne aliyê min de, diçine xebatê. Ê tu ji zara pitirê şolê dikî? Tu ji zara pitirê dixebitî? Ê ka ez çawa kim, ez wan re dixebitim, mecbûr ez ê bixebitim. Ez ê mecbûr bixebitim, me zarê xwe re dixebite, ka me ê başqe çawa ke? Te çend zar hene tu jê re dixebitî? Çar gede ne. Çend qîz in? Çar jî qîz. Tu çima geda dibêjî qîza nabêjî? E qîz yê xelqê ne, êdî yê min nîne kî. Wala yên te ne tu car jî nabine yên xelkê. Ew qîz êdî min dane mêr çûne mala mêrê xwe yê xelqê ne îşî me wan tune êdî. Yan gede borcê stiyê me ne. Em dizewicîne mala wan çê dikin. Te re bêjim her tiştê wan em temîn dikin a. Her çar gede jî li cem te ne nihe piştî tu ku dizewicînî mîn ne cem te. Yek mala wî Enqerê ye. Yê mezin a yek jî min cihê kiriye, yek jî min dawdayî kiriye tevê min e, yek jî dergîstiye. Ê ka ew jî çûne bûneyê di xelkê, nemane li cem te. Na na yê cem min bin, naçin. Ê çûne tu dibêjî li Enqerê ye. Ê Enqerê mala xwe wiliye dîsa min dibe xweyî, min dibe xweyî do kurê min dibe xweyî. Ji bo te çi dike ka ji me re bêje. Ê bo me xeş xwe min tune be dê min re pere bişîne. An te re bêjim nexweşekî me hebe em çine Enqerê em çine mala wî me xweyî dike me dinihêre ew e ji başqeyê çaw ke. Ê qîza te jî li wê derê be dê ewqas bike. Ê wele qîzê min jî eynî kurê min dinihêrin. Ya Xwedê aha hê wana hêj kurê min baştir in. Îca te ji vî memleketê hanê kur girtine qîz berdane ez te re ewî jî bêjim. Aha xwedatî em xeber din. Qîz berdane kur girtine. Kura zêde dihesibînin erazî dine mal dine û nane qîza. Qîz wî alî ve belengaz in ez te re bêjim. Ve bi te ev tiştekî baş e an ne baş e? Ne baş e. Heq navê Xwedê ye. Heq navê Xwedê ye. Em dibêjin heq navê Xwedê ye yalnız em nizanin. Em dibêjin heq navê Xwedê ye yalnız em nizanin. Ana kurê min çiqas şirîkê min, eraziyê min, mala min e, qîzê min jî ewqas in. Ê baş e ha me dawiyê de min û te li hev kir. Herê herê apo, bo me hinekî behsa tirpanê bike, tu tirpana xwe ça serê wê tûj dikî xweş dikî, çawa pê tê dirûn, pêvajoya tirpanê çi ye çi nîne, hinekî tirpanê ji me re bide nasîn. Evo berê ku berê bûçax tune bû, me tirpan pirê xebtan de tece xilas bûye. Îca ku niha bûçax çêbûye êdî ev na emeklî bûne, êdî em wana nane xebatê, em bûçaxê gihê dine xebatê yê motorê. Aja Xwedê evana ku motor nake vendera êdî hema me ew ji destê xwe de hiştiye em pê didirûn pê îhtiyacê xwe dibînin. Ka hêj ew jî îhtiyacê dibîne tu jî dişuxulî ew jî dişuxule hûn her du jî hêj emeklî nebûne. No wele me emeklî nebûne her du jî. Em emeklî bi xwe dest dike. Na na şuxul baş e xwe emeklî nekin. Mirov hindî ser pê xwe bît ew qas baş e. Abla wele heta ez nemirim ez ê bixebtim. Kîngî em mirim diye naxebtim. Ah. Çimkî le xebat him xêr e him jî rind e, salika merfa re jî rind e. Erê wele. Aca kesî mala min tune ye ez tenê me malê de, ana ez tenê me. Aca ez xwe re ufaq tefeq îşî xwe dime ser hev de. Ê baş e em te gele nagirin dawiyê de çi gotinê te hene? Na wele Xwedê ji te razî be, Xwedê rehma xwe miriyê we ke, hûn ser çavê min, ser serê min re hatine ez were çoyekî çêkim. Gelek sax bê em spasiya te dikin. Malê were çoyekî me çêkinê çoy bixwin paşê herin. Tu her hebî malê ava dem bimîne em ê bên ça te vexwin. Qewet be ji te re. Hûn ser çavê min ser serê min hatine were heta vira. Merheba silav rêz. Tu na min kirî xwişka min kirî sax ol Xwedê ji te razî be. Xwedê ji te razî be. Gelek sax bî tu çawa yî tu baş î? Baş im Xwedê ji te razî be tu na min kirî Xwedê ji te razî be. Navê te bi xêr? Navê min Nazim e. Ser çavan Apê Nazim em nihe dixwazin hinekî Apê Nazim nas bikin pişt re jî em dixwazin tu hinekî qala vi gundî ji me re bikî. Wala qala gund çok şükür gund e çok gundek qelebalix e gund yanî. Rind e ev xwe gund pêşeş eşîra tê hene diya min. Her însanek dibê ez yê berê nînin. Ema yê berê biya te digot hûn mezin zan. Êjo na her kes dibê ez ça dibê ez dîsa yanî huzûra gund rind e. Çimkî memanî tê de heye, tornî tê de heye, em bêjin berjirî tê de heye, estavîl tê de heye. Yanî çeşît çeşît însan hene. Her kes dibê ez hema dîsa ça ça ew in dîsa Xwedê re şikir huzûra gund rind e. Yanî em xwe huzûra gund re memnûn im ez. Yanî rind e. Çend mal gund de hene? Gund çiqa mezin e? 700 mal e. 600 700 mal heye. 700 mal en az heye. A wextê em dekene topa de em sê mal bûn hemûne 30 malî. Be navê vi gundê ji ku tê? Ev gunde kengî de ava ye? Eva gunda jê re gavê şand gotin hat bijin Dêrmen Dûskî ta ewana zivirîn navê her gundî değişmiye. Navê gundî me değişmiye. No mesela navê kalkê min berî navê marûf bû. Vê axirê dayîna Moro. Niha dibîne Nazimê Nebiyê Moro. Navê wê çima danane Gamêşvan? Gamêşvan tê çi manê? Gavê ez nizan gavêşvan anlama işi ga mêşvan ge ga gavêşvan dike nizan domê du heywana tê meydanê ez nizanim îdî. Galê evana tê welle nizanim ez xwe ez xwe hema romem çax verem dibî gavêşvan. Hema vê axirê navê dane Değirmen Düzköyü. Be ev çend sal ev gunda ava ye? Ev gunda ez nizanim tarîhî eskî de yani gundekî es yani zaf kevn e. Ev mesela ev ev mehelê hana ev mesela Hesar Qancin wara ev hana mezarayê vîne çe qiz da mezarayê vî çe. Mezarayê vîne ev ev nîne ev esas gundê koklî belkî Türkiye de ne dorza en gundê kem nebe. Be hûn ji ku derê hatine vi gunde an hûn mayîndeyên vi gundine berê were kê ava kiriye? Em bûne newrin me çavê xwe vekiye em xelkê vî gundî ne memanî ne em go em di di bavê me gotiye memanî ne kolkê me gotiye memanî ne bavê kolkê me gotiye memanî ne û em heta çûne ew ê heta diçine temo temo elo birê hewa jî kerê meton e meton jî kolkê kolkê me ye. Îca kê xwe re saxa sola yan çizmîş ke xwedê ew ew vir radike. Ma tu em dikarin bê bavê me çima gotiye memanî kolkê me çima gotiye memanî ne. Erê gote bavê kolkê me gotiye memanî ne bavê kolkê me temo e temo elo birê heme kurê meton e ewna ji berdavê wana îstormek e çûne hûrkutî hûrkutî gotiye evna nesil qebûl nekir şand nevê derî anha ev memanê vira temo ji bavekî hatine ji temo Ji alo hatine kurê Metûn e. Merheba çawa yî? Baş im xwe tişta razî be. Rihma Xwedê dê bavê te çi dikî dorma te çene tu baş î? Gelek sax bû spas. Navê te bi xêr? Refîqe. Tu kengî were li vi gundî yî? E bû me ne me vî gundî me qîza gund im bûka gund im. Em hinekî ji wê çaxê tu dikarî ji me re behsa gund bikî, gund gundekî çawa ye, te jiyaneke çawa tê de derbas kir? Miletê me hemû jî hev re baş e. Tabî kî merûşî ku baş be her kes baş e. Eynan wisa ye. Te çend zarok hene? Heft zarê min hene. Emir dirêj bin. Çend qîz in, çend xort in? Çiyar qîz sê gede ne. Emir dirêj bin. Hinekê çawa bêjim te hemû mezin kirine, te zewicandine yan li cem te ne? Yek mêr kiriye. Min wekî din ê nezewicandine piçûk in. Hûn debara xwe bi çi dikin, îdara xwe bi çi dikin? Wele malxê min dixebite, em îdara xwe wî dikin. Gelireke me, gîdereke me tune yanî. Çi xebatê dike? Îşê ceyranê dike. Be tu demê xwe çawa derbas dikî? Wele malxê min re pere dişîne ez pê îdara xwe ya robrayê dikim. Na na tu rojê xwe çawa derbas dikî, demê xwe demê xwe bi çi ve tejî dikî? Serê siharê heta êvarê tu bi çi ve mijûl dibî? Ez organa davêjimê elî şiya çêdikim. Wekî din ê başqa tiştekî nakim. Ê baş e dawiyê de çi gotinê te hene? Na xwe tişta razî be miletê xwe aîle xwe selam dikim ev e. Ê baş e gelek sax bî spas bi xatirê te. Rehma Xwedê dê bavê te be ser çavê min ser serê min. Dayê qewet be. Tu şê cihê min jî bike bê me cem te. Ay hay. Badeka te jî rakir. Ka tu çawa yî? Te rast be baş e Xwedê rehma Xwedê bi we ke. Çi dikim baş e. Gelek sax bî spas. Tu çi karê dikî? Wele min tirşê çêdikim vedigirim. Pincarê seva zivistanê. Tirşok dibe çi? Dibe osî çêdikin, heşke heş çêdikin, qatix dikin. Hûn vê ji ku derê kom dikin? Wele em dev dorê malê top dikin, diçin zeviya tînin, mêrga tînin. Ew e. Ji bilî vê tu çi kom dikî? Em gul gulkê tînin, kerenga tînin, spîtakê tînin, elegezê tînin. Seba tu havîne zivistanê dixine keledoş, dixine avsîrya yanî seba zivistanê ewa debara xwe zivistanê pê çêdikin. Tu wan giyayê dî xwarinê çawa pê çêdikî yan jî tu wa çawa radikî? Çawa tu wa jî hişk dikî? Em jî ahikina hişk dikin, elegezê ahikê hişk dikin, hêlizê zer dikin, dixine derî donduriciya hişk dikin o qeder yanî. Çend sal e tu li vî gundî, te jiyaneke çawa derbas kir? Hinekî qala xwe ji me re bike. Wela jiyana vî gundî, ez qîza vî gundî me, bûka vî gundî me. 30 sal 35 sal e daweta me hatiye kirin. O qeder yanî tiştekî sa. Em zozana bûne, zozana hatine. Ew e wekî din tiştekî jiyana me xweş derbas bûye. Rind çûye. Zozanê te wel ku derê ne dûr in an nêzîk in? Na wele zozanê me dûr in. Em dertine wî çiyê hanê bilind. Tu niha jî çi ye zozana? Na wele me pez terkandiye, mal terkandiye, em xwe re mal de rûniştine. Te çima paz terikand? Wele hemû me ji xwe nexweş bû. Rehetsizîya me hebû loma me terikand. Ben he şîrê xwe an jî bo mastê bo şîrê tu çi dikî tu ji ku ve peyda dikî? Em dikirin, em dikirin êdî. Em dikirin tînin. E wele. Tu bi kê re dijîn hekî li cem te heye? Bûk hene, malxê heye, genc hene, mê sê yeke min dergîstiye, du hevê xwe jî dawet kiriye, du hevê min jî bekar hene. Qîzik de mêr. Herê û herê. Te bi dilê xwe paz terikand an te dixwazî heta niha jî te bi paza ve eleqedar bûya? Hesiziya min hebû loma me terikand. Milet yanî malxê wana terikand got ev min nikaribû ev. Hesizî hebû loma anha jî ez nexweş im. Ema êdî ew qasî diçim têm. Silametî be ji te re em te gele negirin tu li ser karî dawiyê de çi gotinê te hene? Ser çavê min hatin ser serê mala we ava Xwedê ji we razî be em hatin vira Xwedê we parêz ke Xwedê silametiya we bide. Merheba çawa yî? Baş im kî ji te razî be. Tu çend î baş î dorme de baş e? Baş e gelek sax bî spas. Navê te bi xêr? Navê min Antîke. Serçavan dayika Antîqe wisa me ji dûr ve der û banê te dîtin, bexçê te dît, me got em bên te ziyaret bikin. Ser çava ser sera. Ser û çav nêşin, gelek sax bî. Ev çend sal e tu li vi gundî? Wele ez 93 ê de daweta min kirin ez li vir im. Tu ji ku derê hatî? Ez ji gundê Cêrê hatime Guerguerre hatime. Te got kîjan got? Guerguerre, baş tabla kû. Herê û herê. Be te salê xwe li vê derê çawa derbas kirin? Tu rojê xwe çawa derbas dikî? Hûn îdara xwe bi çi dikin? Rind derbas dibe. Her qîzê min xwendine, yek eletrîk elektrîk mihendizî ye. Yek jî anestezî xwendiye û saçekî Zî Îstanbulê wî porek miş dike. Ew wisa ne yanî. Kurê te çi karê dikin? Wala kurê min jî ew jî îşê ceyranê dikin. Ceyranê dixewtin. Hevalê te ve çend sal e muxtarê gundî ye? Dinemekî kir ket, dineme henî dîsa bûye muxtar da. Tu keyfxweş î muxtariya we? Eh, îdare dike. Gelê mêvan ji bo te tên ji ber ku ew muxtar e. Ey ew tên. Herhalde tên. Nehekî li cem te maye tu û hevalê xwe tenê dimînin. Wele aniha vê gavê ez hevalê xwe tenê ne. Kes tune. Hûn têra xwe dikin mesela ji bo kar, ji bo der û bana filan. E dikin dikin. Em dikin têra xwe. Ama lê bêhna me dernayê. Zarok ne li wir in bêhna me dernayê. Ê berpê te ew qas fireh in ji xwe tu bi vê bexçeyê ve eleqedar bî. Naqede ez bawer im. Wele em diqede dixeve. Wê ji çaxê tu pir zîrek î, tu pir jêhatî. Ê wele îdare dike. Bes pirsekê ji te bikim, ev gunde bi çiyê xwe tê nasîn an jî çi çîrokê di vê gunde hene yê ku têne zanîn? Wele ez wê nizanim. Em bi çiyê xwe tê naskirin ez nizanim ewê. Ji ber ku dema ku mirov lê dinêre gundekî pir fireh e. Ez bawer im nêzî 700 mala mal tê de hene. Malên zaf in tê de ama ez nizanim yan bi çi tê naskirin ez nizanim ewî. Be malbatan he tu pê re zewicî çend sala li vi gundine ji ku derê hatine? Ew na, ew na yêliyê vir in. Yanî yê vê gundî ne. Bi çi navê ev malbate tê nasîn? Çi dibêjinê? Berjêrî ne. Malê tu an jî malbata we heta ku derê mezin dibe? Wanê wan dere gelek yanî eqrabeyê wan hene, merivê wan, miletê wan zaf in. Merheba Hecî silav rêz. Xwedê ji te razî be, ser çava, ser serar hatine. Gelek sax bî spas, tu çawa yî baş î? Baş im çok şükür em baş in. Navê te bi xêr? Navê min Hecî Mihemed. Serçavan, em li he hatine gundê we, em dixwazin hinekî gund nas bikin. Ev gunde kengî were ava ye, kê ava kiriye, hûn kengî de hatine vir? Eva gundê Honekê sê cara ava bûye, sê cara hirşiye, xilas bûye. Wextekî Kurd Êzdî te ev têda bûne yanî Êrmenî Êzdî paş piştê wexta Êrmenî Kurd têda dibînin. Piştî wî disa xirab de vê axiriya dawiyê de disa Kurd Êrmenî tevê hev dibînin hetanî kî ya ewa Ûris de. Reva Ûris de em dibêjinî. Êrmenî ji wî gundî îhanet dikirin me re ji viraka deketin kalkê min dane kuştinê bi Ûris. Navê kalkê min Qasim bû. Dane kuştinê ji viraka deketin çûn. Ev dera hûnekê jî vê derê jî heftê mêrê Kurd yê eskerê Huseyîn Paşa yanê yê torinê li hev da heftê heft mêr viraka hatin de şerê ser Gamêşwayên dibêjin li viraka hatine kuştinê de. Tarîha vî gundî de jî em zû de vî gundî de ne. Bav kalê me vî gundî de bûne. Em di vî gundî de pênc şeş heb Eşîrê qedîmî tê hene. Memanî heye, Berzirî heye, Etmankî heye. Em xwe ji Etmankî ne. Pinaşî heye, Torin heye tê de dibêjin. Ev eşîrê vî gundî de hene. Ema tarîha gund zaf tarîheke mezin e. Yanî sê care min got înşa biye çê biye. Hevqas ez tarîha wî evî zanim. Hecî ew eşîrên ku te hijmarte ew hem heme eşîr jî xelkê vê derê qedîm e yan ji cihek dî hatine? Nexê nexê qedîm in xelkê vir in. Yanî evna ehlê virakan ne her xelkê vê axa honekê ne. Yanî ev axa honekê li ser wan hatiye tapîkirinê, ser wan hatiye tecrûbkirinê eva ewka wana ka beriya Osmanliya de viraka bûne. Navê Gamêşvanê ji ku hatiye, tê çi manê? Navê Gamêşvanê Camûşova bûye berê. Viraka de herhal gamêş inda bûne lê gerine gotiye were gamêşvanê ne gamêşvanê ne. Di viraka de dera honikê batalixeke bûye di batalixê de bûne navê wî ser wî de maye. Navê çemê gamêşvanê Badişan e berê pêşiya viraka Ewk bûye Badişan bûye viraka sê çar navî wî dem got sê cara înşaat bûye çê bûye ema en son gamêşvan viraka de navî ser maye. Gotiye gamêşvanê ne gamêşvanê ne gazî ev kirine êdî gotiye ew cihê gamêşvanê de kilerê ne li wê derê ser gund ava kirine. Ji bilî çîroka avakirina gund, çîrokeke gund an jî çîrokeke gamêşvanê ya ku tê zanîn an jî ça bibêjim çîrokeke wê ye balkêş heye gelo? Dem got ew şerê gamêşvanê kîlo ew ku çîroka wî şerê gamêşvanê hebûye, kilama şerê gamêşvanê dibêjin ewa hebûye. Li zehf tarîheke berê de viraka binê ew ku viraka de Bîzans hebûye. Û ra tu hebîya di viraka de niha jî van dera de hê ew kê eserê wan dertê vira xwe jî ew kê wan odê wê hene masen em dibêjin hene binê viraka de hene pê zanî ew kê hate girtinê ew tarîhê eserê gundê me hate girtinê ew yê van dera de derxistin. Kengî hatine girtinê? Wele ez nizanim sene 19 bû çi bû hate bîn dokuz 2019ê de hate girtinê. 18 bû 19 bû a di wê tarîha de hate girtinê. Hê jî niha geder hefsê dane Kurê Hemîd. Yanî xelkê gund ew tişt derxistin pişt re dewletê dest danîne ser. Erê, tene girtinê. Hecî ji bilî wê tiştekî ku balkêş, tiştekî ku te qal nekiribe derheqê gund de heye gelo? Na, gundekî zehf cidî ye, gundekî zehf baş e, gundekî hevdu hez dikin, gundekî yanî tu çi bêjî Hem pênc şeş eşîrên hemû hev re bira ne. Dayê merheba. Dayê merheba çawa yî? Merheba Xwedê ji te razî be. Hûn çawa ne hûn jî baş in? Ser çava re hatine. Gelek sax bî ser û çav neyêşin. Navê te bi xêr? Navê min Pûlê. Ser çavan dayika Pûlê. Be çend sala te li vi gundî te jiyaneke çawa derbas kir? Ez him qîza vî gundî me him bûka vî gundî me. Doğuma min ya vî gundî ye ez heta niha hê vî gundî danim. Hê vî gundî danim. Ka me çi başerî kir em rabûn qîz bûn rabûn ja bûne bûk. Ja gençtiya me, ja ahiltiya me, ja em hane vî yaşî. Em vî gundî de mezin bûne. Em cihê başqe nebûne. Em qîza vî gundî me, bûka vî gundî me. Em diçûne zozana. Karê me zozan bûn. Pez, heywan xayî dikir. Eva ka. Zozanê me, Tu niha? Zozanê me yê çiyayê hane. Em zaf çûne zozana. Navê zozanên we çi ne? Devirkol, Pîspîsk. Evna navê zozanê me ne. Tu niha rojê xwe çawa derbas dikî, tu çi ve mijûlî? Wela rojê min niha êdî ka eva extiyarî çi ye, êdî em mezin bûne, yaşlî bûne. Êdî em weke berê nikarin bixebitin, herin werin weke gençtiya xwe, cahiltiya xwe. A êdî gencê han jî mala xwe bûye panosê, tenê mame. Xortekî me heye, gencekî me heye, lawekî me heye em ê bizewicînin, xêr xweşî ser xêrê. Wele me hê nezewicandiye, hê maye. A tenê vê malê danim. A yeka ya min ê Tu gedê xwe tenê dimînin niha? Hevalê te sax e yan? Erê, lê heval nehate jorî çawa. Gencê yan çawa dikene. Ê baş e dayê dawiyê de çi gotinê te hene? Erê min kana min ka gotî gotinê me çi ne wele êdî gotinê me ev in. Ê baş e em spasiya te dikin em nasîna te keyfxweş bûn. Te razî be hûn re heta vira ser çavê min re hatine ser serê min re hatine. Xwedê kêmasiya we jî nede îşallah. Li her daîmî mutlî bin îşela. Dayê merheba çawa yî? Merheba, ser çavê min re hatî, ser serê min re hatine. Hûn çi dikin, hûn baş in şikir, silamet in. Kêf hal hûn çî şî dikin hûn baş in şikir. Gelek sax bî spas ser û çav neyêşin em jî baş in em dixwazin te nas bikin navê te bi xêr? Navê min Tasîha. Ser çavan dayika Tesîha dayikê tu çend sal e li vê derê te jiyaneke çawa derbas kir tu hinekê dikarî ji me re qal bikî? Qîza gund im bûka gund im. Erê wele. Gund gundekî çawa ye te jiyaneke çawa tê de derbas kir? Wele ka jiyana ça jiyaneke normal a. Gund xweş e, îşte re bêjim miletê tê we baş e şikir. Şikir rind diçe, dûrma hemûşka yanî baş diçe şikir. Xwedê silametiyê we bide îşela. Te çend zarok hene? Ya min heşt zarok hene. Emir dirêj bin, te hemû zewicandine? Erê wele min hemû zewicandine. Pênc qîz in, sisê jî kur in. Şikir hemû jî mutlî ne, malê xwe ne şikir. Tev jî baş in. Kî cem te dimîne? Gedê min ê mezin dimîne. Yê mezin te ji xwe cuda nekiriye? Na, yê mezin cihê nabe. Ew ê li cem bibe. Rojê te çawa derbas dibin? Tu bi çi ve mijûlî? Wele rojê me baş derbas dibe. Me berê heyon xweyî dikir. Ê ji te re bêjim aniha êdî me terikandiye, êdî em mezin in, taqetê me tune. Em yaşlî ne, êdî em nikarin. Hûn îdara xwe bi çi dikin? Wele îdare dixebitin, ê ji te re bêjim îdare me rind dibe şikir, çok şikir. Çi xebatê dikit malbat? Hûn debara xwe bi çi dikin? Wele îşê ceyranê. Erê wele îşê ceyranê. Ew gedê te yê mezin yê li cem te disekine ew tunê dixebite. Îşê ceyranê dike hûn yê dî jî wisa li mal de dirûnê? Na na yê dêna jî cihê ne malê xwe ne diçin. A em xwe re rûtinê ew jî dixebite em jî dixwin. A. Ê ka em çawa ku cem e memleketê me sakiye, jin rûtenê mêr dixebitin. Çima tu wisa ji xwe re bostan nadanî, tu mirîşka xweyî nakî? Ne bostan jî datîne, mirîşka jî xweyî dike, mêr ji te re bêjin ez boş namîne, boş bimînim ez ê qiriş kim. Ê be ez ji we pirsa dikim, tu dibê ez tiştekê nakim, ez dirûnim dixwim, lê tu dikî ez dizanim. Yanî îşê ew e, dibêje keno îşê mêra em nakin. Herê wele xwe re dixebitin, hewa çêdikin, el îşa çêdikin. Ê xilaço tu gelek şola dikî te çend mirîşk hene tu bostan de çi didanî? Wele hema her tiştî jî bostan datîne, mirîşka jî datîne. Ê ji te re bêjim yanî wê îşî dikin. Ê baş e dayê dawiyê de çi gotinê te hene? Ez qurbana te me, hûn ser çavê min ratine, hûn her hebin. Xwedê soniya we xêr ke, hûn ser çavê min, ser serê min ratine. Ser û çav neyşin gelek sax be em spasiya te dikin bi xatirê te. Apo merheba silav û rêz. Wey merheba silam bi rêz li we ve jî hûn derkevin serkevin her cara. Gelek sax bî spas ka tu çawa yî tu baş î? Wele elhemdulîlah durma me î ye baş çe em bî î tirkî tev dibe êdî wisa çêbiye nîvekî kurmanciya me tirkî biye. Gund de çi tiştê balkêş heye an jî çi tiştê xwezayî heye hinekê ji me re bide nasîn. Wele gundê me ji te re bêjim ava me dibe havîn berne ser baxça ser dara ser zebza meyva datîne av zaf sixintî çêdibe. Ava me li vî çiyayê me zozanê me tê zaten zozanê yê gund e ana hî zozan dew dikin a ciniya ortê ye dew dike re dibê. Werhasil ava me aniha riya zozanê me pir xirab e. Bê qûm e, bê şarapon e. Ev gundê me jî her partî ji tê de heye. Ez te re bêjim gundê me sêçmenê me 1640 sêçmen bû îsal. Hemû jî bîla cê derket. Bîla Komûnîst Partî jî cê derket. Sol Partî yanî. Ê dema ku em nava gunda digeriyan dibêjin ku ava sodayê li vir heye. Aveke wisa heye? Aveke wisa heye li aliyê me vane orta me gurgure yanî ba navê tirkî baş tala ye. Ha wanê kîlometre tune. Yanî gundê me 100 yorî ye. Te got kurdî navê wê avê çi ye? Navê kurmancî gurgure ye, tirkî baş tarla. Ew av kêr çi tê ji bo çi baş e? Bana gurçikan e, bana kevir ser gurçika hebin avê bixwin yanî gele doktora yanî talî da wê avê. Birine talî kirine gotine ji bo wê gurçika dayî me ev qûla mişke kevirê gurçika dikeve. Yanî doktora hewcî yo. Tiştekî ku ji berê heta roja me mabe tiştekî kevnar heye di gundê de ku mirov behs bike? Na wele tiştekî wisa eserekî gunda me bêje tune ye. Gundê me her daîmî yanî divê erê em demokrasî ne hema wisa nîne. Weke gund nîne yanî. Erê dibêjin gund gencî wî baş in hingî yanî ana Patnosê de birincî gund e derheq mese demokrasiyê de. Ê feqet dîsa yek pare nîne werhasil. Em dixwazin yek çêbe. A ev qas. Li ber bigerin bila bibine yek pare. Wele nabe yek pare. Te dî kê tê divê ez a partî me me fêm tê heye, kê tê divê ez Bahçelî me me fêm tê heye. Yek çe dibêje ez CHP me fêm tê heye. CHP pak e dîsa. Hey neyse. Ê ji te re bêjim ev xuda part zaten em qe beye nakin. Çimkî zidî kurmanca dike, kurmanca bi hev ev xe binî AK Partiyê. Em wisa zanin yanî belkî wisa nizanbin, em wisa zanin. Apo dibêjin aş hene di binê gund de, aşek jî ne du hene. Tu hinekî dikarî bêjî ew aş kengî hatine çêkirin, heta kengî hatine emilandin? Ew nayne bîra min. Aşê gundê me hîna Hecî Birahîm de hatiye çêkirinê, ew niha xirabe ye. Lê xîncî wî aşî du aşê dinê jî hene, ewna nayne bîra me. Yanî berê de çêkirine me nediye. Ana ez bi xwe îsal 80 sal im. Emrê min. Tam ez 44 doğumlî me. Dibe 80. Yanî min ew aş nedîne hatine çêkirinê feqet yapiya wana heye. Aşên avê ne an aşên. Aşê avê ne. Hersêk jî aşê avê ne. Ava ji Kurdegazê tê, ava aliyê Hesar Qancixê ve ava gundê me diçe ser. Hersê aşî bi wê avê dixebitin. Bi avekî. Av pir mezin e, pir boş e. Wele niha êdî hindik bûye. Niha qisatma ketiyê. Berê hersê yanî aşê du du me nedîtin lê yekî wî yê gundê me bi xwe bû. Gundê me mêr kuştin ser Sêçimê. Aşê wan a şewitî pay mal bû çû yanî ew ava çû ser wan aşê dinê jî. Ev qas. Belê temaşevanên hêja vê heftiyê jî em hatin dawiya bernameya xwe. Vê heftiyê em li bajarê Agiriyê, li navçeya Panosê, li gundê Gamêşvanê bûn. Heta hefteyek dibî min li nav xêr û xweşiyê de bi xatirê we dem baş were.